kirin mesela vê derê em 50 kes in belkî ya 60 kes in wisa min nejmartiye min wisa ez bêjim. Yani dema ku em ji vir derketin divê em van gotinên xwe bi xwe re bibin. Divê em li vê salonê nehêlin rastî jî. Hediye abla hatiye Hediye Nazeyê ji gundî me ye. Bi xêr hatî. Îro min jê telefon kir, min got Hediye abla ji te ew heye paneleke me heye were ya got me bi zarokê xwe re got me bi tirkî deng kir. Got me sifte bi kurmancî deng dikirê got îşte merêke min gotê bi tirkî deng ke gotê wa paşê siqintiyê bikişîne. Ê niha serî xete xete ye çima ez bi zarokê xwe re me bi tirkî deng kir. Ya va tiştekî pir girîng e. Mesela saziyê me yani hira kem hat nîvê derê derek em zimanê xwe silafê bidine hev di. Derek em xal xatirê hev di bi zimanê xwe bipirsinê. Yani sazî di saziya de were dengkirin ez temî ez di mala de jî were dengkirin. Çünkü zimanê Kurdî nek zimanê me ye ez dibêjim. Zimanê Kurdî zimanekî pirî kîbar e, zimanekî pirî xweş e, zimanekî pirî kûr e. Yani kulame xêwengin, helbeste xêwengin, heneke xêwengin ki dikevî rû hev di mesela bi kurmancî di rû hev kevî tiştekî tine.